Belê temaşevanên hêja revandina zarokan encamên vê kiryarê û yanê rewşa ku Rojavayê Kurdistanê tê jiyandin ev tevgera ciwanên şoreşger ku zarokan direvîne ku kiryarekî dijî yasayên navdewletî, yasayên mirovî bi xwe ye û yasayên parastina zarokan e jî. Em derbasî Beyrûdê dibin. Mistefa Şêxo çalakvan mêvanê min e. Silav bo te kekê Mistefa. Kek Mistefa carek din dîse zarok hatine revandin, zarokek 13 salî, zarokek 14 salî ji Efrîna birîndar in. Ku Efrîn ev qas bela tê serê wan, niha jî zarokên wan direvênin. Yanî ev yek çi hestê didê xelkê Efrînê? Wekî çalakvanekî ku tu gelek agahdarî ji rewşa Efrînê jî dixwazim nirxandina te bikirim. Fermo. Şebaş te û temajbanên hêja kek Cemal. Belê penaberên Kurd ji Efrînê revîn dest çekdara hatin Şehbayê û hatin Şêx Mesûd û Eşrefiyê. Lê mixabin li wir jî vehs ne vehs nedît. Roj bi roj ew tecnîda îcbarî li ser wan tên kirin. Ji serê salê heya niha 20 heta dew 18 hatine tecnîdkirin. Ji wan berî vê zarokek emrê wî neketî 13 sal ji gundê Remedana navê wî Omer Mistefa Hesen li taxa Şêx Mesûda Xerbî li pêşiya dibistanê hat revandin. Û ber vê wê 16 mehê wek niha we xuya kirî keçik dîsa 14 salî Stêr Ehmed ji navça Reco li Şêx Mesûd hat revandin. Ilmen wana îmze kirî yani Mezlûm Ebdî îmze kirî di sala 2012 de li ser ittifaqiya bi Umem Mutehid ser ittifaqiya ne ne yani ne yani tecnîda zariyan bîcbarî netê kirin. Lê mixabin roj bi roj zarî tên revandin. Sê ji wana sê Ereb in. Ji serê salata sê hatine revandin Ereb in. Navê Ramî Hesen li Elî 14 salî hat revandin û Rew'a Bekir 12 salî û Rew'a jî berê xwişkek wê birine. Aniha zarî dibirin 12 salî Rew'a Bekirî ji gundê Mêremînê hat birin û Ezedîn Bekirî 14 salî ew jî hat birin. Ev her sê Ereb in. Û ê dijî hemî Kurd in. Yani 12 salî 13 salî cihê wan mamoste cihê wan dibistan e. Li ser meqedê xwendinê dibistana ye. Ne ê leşkerê welat bi avakirina netê avakirin bi leşkerê bi leşkertiya zarê zarokên biçûk 12 salî 13 salî. Lê mixabin xudanê wan li hemî li wan digerin. Li bergehê wan digerin. Kekê Mustafa te destnîşan kir ku nelcemine. Te destnîşan kir Kekê Mustafa ku heyva ku dibêjin ya Hesekê Rêveberiya Xweser Hesede peymanî imze kiriye li gel Neteweyên Yekgirtî peymanî imze kir ku dê zarokan nerevînin û dê çavdêriya vê rewşê bikin. Hesede çima çavdêriya vê rewşê nake? Niha Hesede sozek di garantoriya Neteweyên Yekgirtî de daye. Çima Hesede çavdêriya vê rewşê nake û ji va tevgera ciwanên şoreşgerê gotêne binavkirin ji ware nabêjê rawestin hûn nikarin zarokên 12 salî, 13 salî, 14 salî birevîn. Mamoste xuyayê ciwanên şoreşger hêzeke di ser hemiya re. Yan jî dilê wan heye ge imzariya bibin. Ji ber ku ew dixwazin civata Kurd xira bikin. Yani pêşeroja civakê zarî ne. Gava zarî 12 salî û 13 û 14 werin birin, ew civak li musteqbel pêşeroja Kurdan namîne. Xaseten Efrînê berê me 3000 şehîd dane, hemî penaber bûn û niha ji zariya dibe. Xuyayê ciwanên şoreşger hêzeke girêdayê bi cihan ewlekarên yani cihak cihak nenas yani. Yani ev ciha yani çima derin wan dipirsin dibin ev zarê me 12 salî çawa birî dibe ev nelceme ye. Diyor ev şeş deh roja 20 roja ya heyveke de ya dibêjin ya Şehbayê yek jê meselen Mihemed Xelîl Mihemed ji Minbicê li Kobanê li Minbicê rûniştiye. Zarê wê berê birine mixab mamoste emrê 14 salî ye. Bavê wê çar heyva lê gerî ew nikanî bidiya. Dî çe heyva re telefon ji bavê wê re hat ji Mihemed re hat. Ji Xelîl re hat wela got li Qamişlo ye. Yani ev hêza ciwanê şoreşger hêzeke dibê ev taybet e. Tu neçe tu eleqa me ji wan tune ye. Baş e kekê Mustafa. Yani çareseriya vê çareseriya vê pirsgirêkê çi? Gerek were dîndin. Roj bi roj zarî tên birin. Çareseriya vê pirsgirêkê çi ye? Mesela ez bi xwe dizanim ku gelek caran malbatan xwepêşandan kiriye, diçin zarokên xwe digerin, nerazîbûna xwe diyar dikin. Belê kerem ke. Belê. Kerem ke kek Mustafa. Ev erka ke Kek Cemal ev erka li ser Meclisa Wetanî Kurdî ye. Ev erka gerek ew dext kirin li ser hêzên navdewletî ên Tehaluf ên Emîrkî wan dext dikin li ser vana û biskînin rawestin ev leşkeriya zarokan. Yanî Meclisa Wetanî gerek erke xwe rabe. Lê mixabin heya niha kes erke xwe ranabîye. Yanî gava yanî Şêx Mesûd Eşrefî hema nema nema malbet wîribin newîrin zarê xwe bişînin şari'ê, newîrin zarê xwe bişînin dibistana, newîrin zarê xwe bişînin şixul ji ber ku îhtiyaca wan a şixul nabidin wan. Ji ber ku ciwanên şoreşger ciwana alel mîrsad in. Ger gava derin zarê wan dikin otomobîla vana vana vanê wan hene muxleq ne vanê wan muxleq ne yanî karê wan zariya didizin û dibin eskeriya neçar. Yani Belê gelek spas kekê Mustafa Şêxo ji Bêrûdê li gel me bû. Nema Mezlûm Ebdî guh bide kesî û nema yanî hemî yanî bavê zariya xwe dine zariya derin cem wana derin dibî. Belê spasiya te dikim kekê Mustafa Şêxo ji Bêrûdê li gel me bû.